Ji bernama pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû, her wiha bi pirsên nû jî. Ji xwe wekî her car jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirkê jî ji wan bikin. Dema te xweş be. Alo sala ser çavan. Çawê rewşa te çilo ye? Wala elhamdulillah sax bin çawan e. Destpêkê te nas bikin. Ziyad Muxtar ji Dirbêsiyê me. Ser çava birayê Ziyad. Ji xwe destpêkê jî me ji te re got pêşbirke. Pirsa min yekemîn jî dibêje Şoreşa Rojava ji kû de dest pê kir? Ewel çi yanî? Ji Kobanê bû. Tekîd dike? Erê. Belê ji xwe ji Kobanê dest pê kir. Pirsa me nî duyemîn jî dibêje navê du çeman bêj ke di Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe. Ewel çemê Çetelê ne werê. Werê ne werê. Çemê Rojavayê Kurdistanê bi giştî re. Aa, çemê mezin yanî. Du çem ê di Kurdistanê re derbas dibe di Rojavayê Kurdistanê re. Hey a Dicle û Xabor, Furat. Sê heb got. Tu me re bi ser ket. Ji bo nayê ji min ji te re bêjin pîroz be. Me di doş te xwest ez sê got. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM. Saeta te xweş be pîroz be. Sax be. Sax be. Dema te xweş bixar. A te çi xweş dike çav. Çawa ye? Elhamdülillah ez baş im hûn çawa ne? Baş in sax be. Em destpêkê te nas bikin. Ez serê Ke'riyê la navê la me Hac Hesen. Serê Ke'riyê. Ser çava xalûn bi hêvîn demek nêz dijî tu vegere. İnşallah inşallah Xwedê bike. İnşallah. Ji xwe destpêkê jî me ji te re got pêşbirkê. Pirsa min yekemîn jî dibêje Şoreşa Rojava ji kû derê dest pê kir? Kobanê. Belê rast e ji xwe ji Kobanê dest pê kir. Pirsa min î duyemîn jî dibêje bajarê Şino Li ku dikeve? Li şehra Tirkiyê qey. Tu dibêjî li Bakurê Kurdistanê? Bakurê Kurdistanê e. Biborîn xalo bersiva te şaş bû. Saeta te xweş be. A te jî xweştir be. Dema te xweş bi xal. Ahlen ve sahlen ser çavan. Tu çawa yî rewşa te çilo ye? Sax be elhamdulillah baş im walla. Xwedê bike em destpêkê te nas bikin. Ez Omer El Hesen dektorê bêtara min ji Dirbêsiyê min. Ser çava dektor. Ji xwe me ji te re got jî pêşbirkê musabeqe ye. Pirsa min î ewelî jî dibêje Şoreşa Rojava ji kû de dest pê kir? Ji mentiqa Kobaniyê. Belê rast e ji xwe ji Kobanê dest pê kir. Pirsa min duyemîn jî dibêje bajarê Şino Li ku derê dikeve? Rojhilat, ji rojhilatê ne. Tu dibêjî rojhilatê Kurdistanê. Belê ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bo nayê jî min ji te re dibêjin pîroz be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be, saeta te xweş. Sax be, sax be. Dema te xweş be. Ser çava alo selam. Çawa yî rewşa te çilo ye? Sax be baş elhamdulillah. Xwedê ji te razî be baş. Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Îsamê Heşfozî ji Dirbêsiyê. Ser çava. Ji xwe destpêkê me ji te re got jî pêşbirkê musabeqe. Pirsa min yekemîn dibêje Şoreşa Rojava ji ku derê dest pê kir? Şoreşa Rojava ji bajarê Kobanê dest pê kir di 2012 de. Belê tekîd dike? Ez tekîd dikim, ez nas dikim. Şoreşa Rojava ji Kobanê 2012 dest pê kirî. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje berxwedana çardê tîrmehê di kîja salê de bû? Çardê tîrmehê di kîjan salê? Di 2019 de bû. Em xerata bidin te. 1982 yan 84 yan 87. 1987. Tekîd dikî? Ha tekîd dikim. Ji xwe bersiva te şaş bû, saeta te xweş be. Sax be, sax be, ji te razî bim. Dema te xweş be. A te xweştir. Çawa yî rewşa te çi? Sax be elhamdulillah. Çawa yî? Baş im gelekî spas im. Destpêkê te nas bikin. Mesûd. Mesûd. Tu dibêsî? E. Ser çava. Ji xwe me got ji te re pêşbirkê. Pirsa min î destpêkê dibêje Şoreşa Rojava ji kû derê dest pê kir? Ji Kobanê. Belê rast e ji xwe ji Kobanê dest pê kir. Pirsa min î duyemîn jî dibêje berxwedana 14 Tîrmehê di kîja salê de bû? 82. Dibêje di 82 de bû. Belê ji xwe bersiva te rast e tu bi me re bi ser ket. Ji bona vê yekê ji min ji te dibêjin pîroz be. Sax be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Saeta te xweş be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê derahanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Niha jî bû dema diyarkirina pirsan him jî li kêlek wê bersiv. Ji xwe pirsa min î herî destpêkê digot Şoreşa Rojava ji ku derê dest pê kir? Ji xwe ew ji Kobanê dest pê kir. Pirsa min î yekemîn digot berxwedana 14 Tîrmehê di kîja salê de bû? Ji xwe berxwedana 14 Tîrmehê di 1982 diyan de pêşengên Tevgera Rizgariya Kurdistanê yên di Girtîgeha Amedê de Mihemed Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Elî Çîçek û Akif Yilmaz jî li dijî kiryarên hovane yên dewleta Tirk greva birçîbûnê ragihandin ku 58 rojan jî dewam kir. Pirsa me nî duyemîn jî digot navê du çeman bêje ku di Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe, ji xwe ew Firat û Dicle û Xabûr e. Pirsa min ê sêyemîn jî bajarê Şino li ku derê dikeve? Bajarê Şino ew li Rojhilatê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me, li kêlekuyê bersiv jî me ji we re diyar kir. Di vê derehanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.